Em berê her tiştê xemgîniya xwe tînin ziman ku wek her sal me çarê Nîsanê bi awayekî girseyî, bi awayekî coş me pîroz nekir. Yanî xwendekarên Wargeha Mexmûr qada perwerdê amade bû îsal jî wek her sal wek bûye çandek di nava me de em çarê Nîsanê bi awayekî coş bernameyekî dewlemend em rojbûna rêberê xwe em pîroz bikin. Ji ber vê nexweşiya ku îro bûyî bela serê dinyayê me nekarî em rojbûna rêberê xwe bi awayekî girseyî pîroz bikin. Lê cardin bi komên biçûk jî be, di nava malên xwe de jî be, li kî derê dibe bila bibe, em ê rojbûna rêberê xwe pîroz bikin. Em ê vê rojê ji bo rêberê xwe bikin roja jiyankirinê, roja azadkirina rêbertê. Em bi navê qada perwerdê, bi navê xwendekarên Wargeha Şehîd Rostem Cûdî, em vê rojê bi taybet li Rêber Apo, li hemû hêzên me yên parastinê, li hemû gelê Kurd li Wargeha Şehîd Rostem Cûdî em pîroz dikin û taybet taybet em vê rojê, vê pastê em diyarî hemû xebatkarên xwe yên tenduristiyê dikin. Bi rastî em karê wan gelek û gelek pîroz dibînin. Kedek pir mezin vê derê heye, westandinek pir mezin vê derê heye. Yani ji bo em moral, ji bo em hîn piştgiriya wan bikin, yani ji bo ji wan re bibîn hêz, yani em ji li vê derê piştgiriya xwe ji bo wan weke qada perwerdê didin diyarkirin. Eval em jî bi navê Tîma ku di karantînayê de kar dikir bi navê hemû tenduristiyê destpêkê rojbûna Rêbertî li Rêberê Rêberan Rêber Apo li hemû gerîlayan li hemû zîndaniyên siyasî li hemû gelê welatparêz yê her çar aliyên Kurdistanê û li hemî dostên Kurd û kesên ku dilê wan bi vê tekoşînê re pîroz dikîn. Weke hûn dizanin îsal ji ber sedemê ku bilovbîna nexweşiyê qasî pêwîst wekî salê dî nehatin pîrozkirin. Ev cihê xemgîniyê ye lê belê ji ber ku ev nexweşiye li seranserê cîhanê bilov bûye û jiyana însana tehdîd dikit, ji bo tedbîrên tenduristî pêwîstî wisa hatiye dîtin. Dîsa em hemî yên ku li vê derê dixebitîn, ked didîn, xwendevanên vê wargehê ne, hemwelatiyên vê wargehê ne, ji berê salan Carekê Rêbertî bi wargehê re axivî ji berê ku bê girtin. Di axiftina xwe de digot, Xwendevanên wargehê zarokên min in, xwendevanên min in. Ew xwendevan in ku xwendin, gihiştin astekê ku niha dikarin xizmeta vî gelî bikin. Çi di warê tenduristî de, çi di warê hemû milên dî yên civakî de jî bitin. Botan xemla bûkanê xemila çem û kanê şoreş berxwedan di alî. Tev êş gel dizanî nû ceng kir berxwedanî hîmê azadî ditanî. Dest û lingêm girê dane bi zincîra yadê Berê min dane zîndanê ji boy Kurdistanê Lê dilê min pir mezin e ew tê de hepsîne Welatê min xemiliye bihuşta cîhan e.